Ez îro hatime xizmeta we bikim. Î nedwa me tenzîmî ye. Bêtir em dixwazin li ser bisekinin ka meşakilê pêş wek dibêjin berbest li pêş xistina tenzîma me de yan meselen çi astengê tên pêşiya vê rêkxistinê em destê xwe danin ser da em bikarin çareseriyê vî jê re bibînin da ku em hewl bidin pêş pêş bêxin rêkxistina xwe. Û û zêdetir xizmeta miletê xwe bike. Yanî ya hevalê hizb û yê ne hevalê hizb. Çimkî em xwe danin xudanê vê miletê. Taban yanî yani çend bo xizmetê jî bike her tim nikare wekî bêje xelkê hemî razî bike. Bes qedere de imkan tişta ji me tê em bikarin xizmeta xelkê xwe bikin. Aha, yani wekî ev nêrîna me, ev bêjin me ne tişt e. Îcar eger tiştek li cem me hebe, ji me re bêje belkî niha jî. Ew ê jî ji bo vê Îranê ne. Bes gelek tiştên me wekî jî pêwendî em bêjin belkî ew nêrîna me ne. Van meşakila hem dergevî hem xwe nebînandî yanî çend em nedwekî tenzîmî ne behd e yanî em hemî yek aîle ne kes çik gunehî hebî. Ev rêkxistine berhemê mandîbîna we hemiyan e. Yanî hûn hemî pê ve mandîbîne heta îro gaye vî astê.